Merdinê bi taybetî midyadê ku jin patat wexta berhevkirina wan hate. Li Binîsê ev berhevkirin dest pê kir. Waliyê Bajêr İsmaîl Ustaoğlu jê li gel welatiyên beşdarê berhevkirina kartolan bû û bi wan re kokên kartolan ji axê berxistin. Li deşta xelata Bilîsê komkirina kartolan dest pê kir. Besi durum var ki karton sevdikariye. Ez dibime depoyu havine ja dertkim dibime çiftçiye de tıkına tokum. Waliyê Bajêr İsmaîl Ustaoğlu jî çû ser erdan û li gel xelqê kartol komkirin. Kartolên vê herêmê hem bi qalîteya xwe û hem jî bi tema xwe gelek navdarin. Walî İsmaîl Ustaoğlu jî balkişan ser qalîteya toxumên van kartolan û got. İsal li Bajêr 165,000 ton kartol wê bê berhevkirin. Çok daha verimli. Zêdetirê 20,000 ton kartolên toxumiyên bi sertîfika hatin çînandin. Taybetiyên wan kartola hene. Him hilberînê wan zêde ye û him jî qevî ne. Li gel vê li hemberî hin nexweşiyan jî tên parastin.